Wekî me got mînaka Avustralya bi rastî pir balkêş e, îja akademisyenek ji bo van zimanê herêmî xelas bike projeyek pir cuda bi kar anîbû. Navê projeyê jî ev bû, Can Cell Phones Rescue Languages? Digot berîkî telefonê berîka yan jî telefonê baqil ku em dibêjin dikarin zimanên herêmî xelas bikin yan nekin. Yanî bi rastî ev ji bo folklora me, ji bo jiyana me, ji bo ez ê bêjim zargotinên me jî bi rastî tiştek pir girîng e ku em karin belkî van tişta teknolojiyê jî ji YouTubeê bigirin heya telefonê baqil merev tişta bi kar bîn û belav bike. Mamoste bibonin û Ew paradoksa ku me dest pê kir ez dixwazim hinkî wê bikolim. Kerem bikin mamoste. Em li malbatekê tên cîhanê û Îbnî Haldûn dibê coxrafya qederdir, erdnîgariya we qedera wê ye. Çiqa rast e gelo? Em nikarin ji wê qederê birevin. Divê em ji wê qederê birevin. Ger zimanê me li me qedexe be, şîrê diya me li me qedexe be, divê em ji wê qederê birevin. Em ji wê malbatê dernekevin jî em li ser wê erdnîgariyê hewl bidin wî heqê axaftina zimanê xwe yê dayikê bi dest bixin. Yanî em ji qedera xwe birevin û ji xwe qederekê tayîn bikin. Ma ne qeder jî wisa ye, di destê me de ye hinkî, ne wisa? Em çi qerarê bidin, em çi biryarê bidin, qedera me ew e. Em nikarin xwe mehkûmê vê neheqiyê bikin. Lewra ez dixwazim vê jî lê zêde bikim. Dê û bavê min zimanekî dipeyvin û ew zimana di nav wan de wateyeke wê heye, xwedî maneyê kelîmeyê wê hene û ez derim dibistanê zimanekî din li ser min tê ferzkirin. Ji min re dibêjin tê nebêje av, bibêje sû, nebêje ev, nebêje xanî, bibêje ev. Ê çima dê û bavê min zimanekî dipeyvin, heqê min e ez wî zimanî fêm bikim. Ew şîfreyê wî zimanî wek genetîk ez dixwazim fêr bibim û ew jî mafê min ê herî herî xwezayî ye. Pekî li vir ez tiştek dixwazim bişkim ku ew peyvê ku weke av û xanî we behs kir ku hûn bi kar neynin, ku hûn sûyê û evê bi kar bînin, derûniyek çawa bi we re wê çêbe yan jî bi zarokê me re yan jî em hemû xwendekara bifikirin. Xwendekarê ku kurdî diaxivin lê li Tirkî li Tirkiyê yan jî welatekî din ku mecbûrî axaftin zimanekî din bibin têdikevin çi bandorê? Bi rastî ev hinek tiştek derûnî ye jî. Ev tiştekî derûnî ye û li ser derûnnasiyê jî gelekî bi bandor e. Em zimanekî fêr dibin heta şeş saliya xwe heft saliya xwe em wî zimanî baş hîn dibin, em diçin dibistanê zimanekî din li ser me tê ferzkirin. Divê ew tiştê ku hûn dizanin bi kêrî we nayê. Ji nû ve, ji temel de hûn ê bielimin zimanekî din. Dema yekî din wî zimanê fermî dizanîbe û em bi hev re dest dibistanê bikin, ew dikeve pêşiya min, ez li dawiyê dimînim. Ji ber ku ez ji mamoste fêm nakim. Ji ber ku ez ji mamoste fêm nakim, ez fêmkorî dibim. Ez dibêjim ka viya dibêje çi, behsa çi dike. Dersa matematîkê di matematîkê dibêje, ez fêm nakim ku ew behsa çi dike. Dersa dîrokê di, dersa erdnîgariyê di behsa tişna dike, ji xwe ez fehm nakim behsa çi dike. Divê ez berê berê wî zimanî fêr bibim. Heta ku ez ziman fêr dibim, dibistana serate hema bêje kuta dibe diçe. Ez tenê nivîsîna wî zimanê fermî û hin jî axaftina wî zimanê fermî fêm dikim. Yanî ez. Esas bê dibistana serateyê derbasî dibistana navîn dibin. Ew jî problemeke gelkî gelkî mezin e di warê perwerdeyê biyan. Li ser vê mamoste tiştek pir girîng hate şê min. Yanî berê li mektebê dibistanê dewletê jî ez xebitîbûm. Li wê derê jî tê bîra min gelek kes ku ji ber pirsgirêka zimên nikarbûn derzê fêm bikin yan jî tiştekî din pêk banin. Îca mamosteyê ku ez ê bêjim ji derve hatine, ji rojava hatine, Ji bo vê rewşê digotin mesela o öğrenci gerizekalıdır. Mîsalen yan jî wiha peyvên ku ne xweş bê dihat navkirin. Ji wexta meriv vana jî difikre bi rastî. Yanî yek hewce ye meriv vî tiştî bi awayek rast bi nav bike. Ji ber ku ku navlêkirin ku şaş be êdî çareserkirin û ez ê bêjim wek nêzîkatiya ku em nîşan bidin jî wê şaş be. Ez ji xwe mînakekê bidim. Ez zêde nexwazim behsa bîranîna bikim. Ji xwe emrê min jî ji bo bîranîna biçûk e. Lê dîsa jî dema dibistana sereta min li gund xwend, pola çara min qedand, me bar kir Diyarbekir û min li dibistanekê qeyd kirin, 4000, 5000 şagirdê wê hebûn. Ez ketim nav wan şagirdana, dinya min guherî. Ya min digot ez tirkî dizanim qaşo, vana dipeyivin ez wan fehm nakim. Min tirkî dizanîbû lê mamoste tiştin digotin min qet û qet mamoste fehm nedikir. Rokê Ew kesên ku li ba min rûniştin zêde zêde bi hev re axivîn. Mamoste aciz bû got yaw çi derdê derdê min e ez ji te dikişînim tu hat vê polê pêvtir serê min ket beleyê tu hingî diaxive. Ji xwe re benê Xwedê ziman dide vê min tune ye ez nizanim biaxivim jî ez ketim ber gunehê wan ez rakirim û li ba keçikekê danim rûnişta. Ku li vir rûnê ev wê demê wek cezayekî bû lawikek li ba keçikekê rûnişta yê keçikek li ba lawik rûnişta. Piştre keçikê li berdilka min ê reş nêrî û li halê min nêrî û ji min aciz bû wekayî nexwest ba min rûnê xwe da kêleka rûniştokê û min jî lê nêrî wê li min nêrî ez ji wê aciz ew ji min aciz mamoste ji min aciz got areyî aç. Bawer bikim min fehm nekir ka areya çi çi ye. Wî xwest ku xwe bide alî bila keçik ji te nerhet nebe. Min jî got ya viya cezayeke dayî min, dixwaze doza ceza zêde bike, dibe hinkî dî re xwe nêzî wê bike. Dema min çenkî xwe nêzî keçikê kir, revera keçikê ji aliyê din got te xwe ket û mamoste bi sîla ket ser serê min belkî deh 12 sîla li min xist. Min wê demê fehm kir areya çi çi ye. Yanî di her dîroka kurdekî de ez bawer im ger zimanê wî ne nebe zimanê perwerdeyê wê çîrokê wisa hebe. Teqez na ji xwe tiştê ku dibêjin hatiye serê hemû însana û ji ber ku yanî nezanîna zimên carna wek kêmasiyek carna jî wek bêsiûdiyek carna jî wek hûn zanin wek qederek tê xuyakirin. Bi rastiya xwe re we behsa vê tiştê kir ez dixwazim tiştek biçûk ber parve bikim hevalek hebû ji gund nû hatibû bajêr îja dibistana seretayî li gund dixwendî îja dibistana navîn jî li bajêr dere roja ewil dere dibistanê mamoste mamosteyê zimanê tirkî dibê derzame kompozîsyon em ê kompozîsyonê binivîsînin îja mijarek de dibê ne kersen hûn biçersin îja wî hevalî behs kir dibê her kes pê ket û nivîsî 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 dibê ez nizanim ez ê çi binivîsînim ez nizanim kompozîsyon çi ye. Dibê wele nişkefa dibê wiha wek wehyek ji mir hat dibê min got domatêzek her ser domatêz biçersin, karpûzek her ser karpûz biçersin, elmayek her ser elma biçersin. Dibê min gişî tije kir. O dawiyê dibê min da mamoste o dibê berî her kesî jî min qedand. Dibê min çû min da mamoste o dibê mamoste di polê de li min xist. Mixabin yanî wek di destpêkê de we got erdnîgarî ya jî coğrafya qeder e bi rastî jî bi vî şeklê. Lê wexta ku mirov difikire mafê perwerdehiyê, mafê zimanekî yanî ji Quranê bigirin heya peymanên navnetewî yanî ev mafek e. Yanî ku wexta ku meriv vê mafê vê mafê binpê bike meriv li hemberî Quranê jî dertê, meriv li hemberî zagonên navnetewî jî dertê yanî ji bo vê ne hewceye zagonek, ne hewceye tiştek îlahî be. Yanî ji xwe ev tiştek xwezayî ye lê mixabin bi vî şeklî tê. Ya çawa şîrê dayikê li zarok nikare bibe qedexe, tu kes nikare wî qedexe bike. Ew şîra heqê wî ye, mafê wî ye, ji bo wî çêbûye, ketiye tamarê wê pêsîrê. Ziman jî wisa ye. Dema tu tê dinyayê ew zimana qismetê te ye, kese nikare wî zimanê li te qedexe bike. Çima dibistanê ku em lê dixwînin zimanê îngilîzî, zimanê elmankî, zimanê fransî û heta erebî Wek zimanê duyemîn û sêyemîn lê tê xwendin û tê fêrkirin. Ê çima ev zimana giş heq e û çima kurdî neheq e? Qey xwîna ku di herba îstiqlalê de hat rijandin ya tirka xwîn bû û ya kurda rijandin av bû gelo? Me av rijand di herba îstiqlalê de, tu heqê me di perwerdeya kurdî de tune ye. Çima neviyên Yunus Emre, neviyên Baqî, neviyên Fuzûlî û neviyên ê wek wan li vê erdnîgariyê bi zimanê xwe perwerdeyê dibînin û çima neviyê Melayê Cizîrî, ê Feqiyê Teyran û Ehmedê Xanî bêpar dimînin ji zimanê xwe? Mane ew ezman heman ezman bû, mane ew erd heman erd bû. Yunus Emre û Feqiyê Teyran ji heman erdnîgariyê av vexwarin, li ber heman bayî xwe kil kirin, jiyana xwe borandin. Çima li me qedexe ye? Na tiştê hûn dibêjin hûn mafdar in heqîqet. Îcar li ser vê, îcar li vê derê çi ji me dimîne? Yanî yek tiştê ku em dibînin wek encam êdî însanê ku nîvzimanî difikirin dest pê dike. Yek a dudî asîmîlasyon dest pê dike û a siya jî îcar li vê derê Ku ev mafê me ya xaftinê ku li dibistana yan jî wek perwerdehî ku neyê hemberî me, îja hewce ye em ji xwe rê û rêkên nû vekin. Yanî ew jî çi ne? Mîsalen bo mînak em karin li gelek bajarê kurdan bêjin êdî heta heya gunda jî êdî însan li malê kêm kurmancî diaxivin ji ber bandora televîzyonê. Îja li ser vê jî ez ê tiştek kurtasî bêjim li ser standardîzekirina zimên sê xal pir girîng tê gotin. Bo mînak yek dibêjin rêziman hewce rêzimana rêzimanek hevpar hebe di perwerdehiyê de. A duduya dibêjin ferhengek hevpar hebe. Yanî bo bo mînak ez ê bêjim ez ji Mêrdînê me em ji bo kelebekê. Em dibên minîk. Pinpinîk yan jî. Hinek gel dibên, hinek kes dibên pinpinîk, hinek kes dibên perperok, hinek kes mesela li ser riya Erxanî dibêjin pelapîtîk. Yanî wexta ku meriv li ferhenga dinêre derdora 13 yan 14 peyvên bi vî şeklî derdiçin. Yanî ew yanî bira di helbestan de, bira di romanan de teqez bira çîk hebe ji xwe. Bira ev peyvê cuda peyvên herêmî hebe. Lê wek me got yanî ne tenya li Almanya li Îngiltere ev tişt hatine ceribandin. Lê zimana hevpar û ferhenga hevpar û medyayek hevpar hewceyek ku hebe ku yekitiya zimên hebe ji ber ku Kurdê li Tirkiyê dijîn, li Kafkasya dijîn, li Sûrî dijîn, li Başûr dijîn, li Bakur Rojava dijîn, Rojhilat dijîn ev giş hewceyê ji hev fêm bikin. Yanî mantiqek hebe ku ew mantiq gişa bike yek. Îja li ser vê mamoste ez dixwazim ku wexta kesek, xwendekarek li dibistanê yan jî li malê ku zimanê xwe hîn nebe, ku vê ji vî mavê mafê perwerdehiyê kêm bimîne, îja wekî me got em derbasî asîmîlasyonê dibin. Yanî tiştê ku bala we dikişîne asîmîlasyonek çawa dertê? Heta wek mînak ez bêjim, mesela du kes kurmancî diaxivin, lê wexta yek ji yekî telefona wî pirs dike, mesela axaftina kurmancî nişkeva dibe 0532, yanî yan jî dibe numra mala we çend e dibe 17. Yan jî dibe tê saet çenda de werî dibe saet beş piçuxê de em hev bibînin. Yanî bi vî şeklî meriv kare mînaka zêde bike biborin. Rast e, asîmîlasyon gelek sedemê wê hene. Sedema wê ya yekem bi ya min siyasî ye. Çima gelek gelekî din asîmîle dike? Sedema wê çi ye? Dixwaze wî bihelîne, di nav xwe de wenda bike, bike parçeyekî xwe û wî ji netewê bixe. Êdî wek netew navê wî neyê xwendin, esameya wî neyê xwendin. Ew jî rê û rêbazê wê hene. Li her derê wisa ye. Weke ji aliyê psîkolojîk derûnnasiyê, ji aliyê civaknasiyê ye, civaknasiyê û ji aliyê çandî mirov dikare wisa bêje. Yek, ger tu zimanekî fermî deyne pêşiya wan û bêje ji xeynî vî zimanî zimanê din qedexe ye, asîmîlasyon li wir dest pê dike. Ji xwe tu zimanê xwe winda bike, tu netewa xwe winda dike. Ew her der bû digot ziman sazkerê netewa ne, ne wisa? Ziman sazkerê netewa ne. Ger çandek tune be, divê çandeke çêkirî çêbibe ji bo ku netewek ava bibe. Ê ziman tu ji bin çandê bikişîne, gelo çi dimîne? Muzîk dimîne an edebiyat dimîne an sehayê din yê hunerê dimîne, çi dimîne? Ger îro em behsa edebiyata miletekî bikin, esas em behsa zimanê wî miletî dikin. Newsa heta ku Orhan Pamukê Tirka Nobel Edebiyata Nobel Edebiyat Ödülü yan jî Xelata Nobelê ya Edebiyatê wernegirtibû, zimanê Tirkî di rêza zimanê dinyê yê sêyemîn, çaremîn, pêncemîn belkî dehemîn de bû. Lê dema ew Xelata Nobelê wergirt êdî ket sehayekê din e. Ev dibêjin ya Şampiyonlar Lîgê ket nav wê. Îja em bifikirin ka gelo ji bo zimanê me neyê asîmîlekirin em dikarin çaw bikin. Yek, em televîzyonê temaşe dikin. Berê televîzyonê me tune bû, me tenê li yek televîzyonê temaşe dikir. Hêdî hêdî em asîmîle dibûn. Ji xwe mektebê me tune ne, em diçin mektebê tirka û bi tirkî perwerdeya me heye, em wîya wî asîmîle dibûn. Ji xwe rojname kesî nedixwend, ê bixwendana jî bi tirkî dixwendin, ew wîya wî asîmîle dibûn. Radyo gelek kesa temaşe dikir. Car caran behsa Radyoya Erîvanê dikirin, ew jî saet nêwê hebûn, wan saetana temaşe guhdarî dikirin biborin. Di wir de dîsa asîmîlasyon hebû. Em derdikevin sûk û bazarê, em xwe bi xwe asîmîle dikin. Em her du teref jî yan jî her du alî bi kurdî dizanin, radibî yek bi tirkî diaxive, ê dinê ji bo wî bi tirkî diaxive. Em xwe bi xwe asîmîle dikin. Dîsa civatek çêdibe, belkî di wê civatê de 20 kes tê ba hevdu, yekî tirk daxilî nav wê civatê bibe, 19 kesên ku bi kurdî diaxivin axaftina xwe betal dikin û ji bo wî yek kesî dest bi tirkî dikin. Car caran ew rebenê me yê yextiyar bi çar pênc bêje yan jî kelîmeyê xwe yê kêm dixwazin zimanekî li dar bixin û têkevin têkiliya ragihandinê. Ew jî çawa dibe? Problem derdikeve holê. Di çavê wî kesên ku biyanî em dibin kêmzanîn. Em nizanin xwe îfade bikin, em nikarin xwe îfade bikin. Nabêje ev kesana zimanê xwe dan alîkî û bi zimanê min axivî. Çima gelo? Mamoste li ser vê niha wek teoriya asîmîlasyonê bi rastî gelek kes xebat kirine, gelek kes van tişta di semîneran de, sempozyuma de gelek cî gelek cî van tişta anîne zimên. Yani ev tiştek pir girîng e. Lê wexta ku em li herêmê herêma xwe dinêrin, li bajarê xwe dinêrin, li gundê xwe dinêrin, bandora herî vekirî ku asîmîlasyonê nîşanî me dide çi ye? Mesela wekî we behs kir em bêjin em giş wek dê bav em zimanê xwe zanin, em kurmancî diaxifin. Heta kurmanciyek ku êdî qels dibe. Ji ber ku kurmanciya ku li gund em diaxifîn ne bi vî şeklî bû, gelek bi wêj tê de bû, gotinê pêşiya bû, yanî di wek muzîkek axaftinê bû, lê ji ber ku niha li bajar e zimanek mekanîk em diaxifin, tenê çi ye em tiştê rojane bi kar tînin. Em hevdu fêm dikin. Erê, Lê ew wek lezzet. ez berê te behs kir, te got keça min carna dibêje hest di axaftinê de tune be, ez ji wê axaftinê fêm nakim. Bi rastî jî wisa ye, tenê du mekanîk. Eynî bi vî şeklî. Îja Wexta em difikirin mesela gelek însanê me ku dixwazî romannûs bin, dixwazî helbestvan bin, kurmancî zanin lê zarokên wan, zarokên me giş bi tevayî êdî zarok nizanin. Yani nifşek ber bi wendabûna zimên diçe, a di duya jî di nav bajêr de, nav bazarê de, di nav ragihandinê de, di nav gelek ciya de êdî axaftina zimên hêdî hêdî kêm dibe. Li ser vê yani meriv kare bêje ev asîmîlasyonek pir vekiriye ku li hemberî me dertê. Ji tişkî din jî ez dixwazim bêjim, em di nav xwe xwe bi xwe asîmîle dikin. Min bîsteke berî jî dubare kir, Tirkan Kurdan asîmîle kirin, Kurd jî xwe bi xwe asîmîle dikin. Bi çi awî? Em çar pênc kes bên ba hevdu, em bi kurmancî biaxivin, Rebenekî birayê me Zaza kurmancê me tenê lehçeya wî cuda ye lê kurd e bi xwe. Li ba me bi ew kesa mecbûr dimîne bi kurmancî fêr bibe. Lê em tu carî xwe mecbûr hîs nakin em zazakî fêr bibin. Çima em wek kurmanc zazakî fêr nabin, mucadelakê nakin ji bo em zazakî piçekî jî bizanîbin û pê re biaxivin. Çawa dibe? Ew kesên ku zazakî dizane dizewicin gerek bi yeka zaza re bizewice problem tune di nav xwe bi zazakî diaxivin lê problem kengî dest pê dike dema zarokên wan çêdibin ew zarok jî di nav xwe de bi tirkî diaxivin dê û bav bi zazakî diaxivin zarok tenê bi tirkî diaxivin zazakî çawa bû zazakî ket êwra dudiya ya jî ket heyama dudiya dema ku dê û bav jî dimrin ew zarok êdî nema zazakî dizanin ji zaza jî di nav xwe de Wê vî zimanî wek zimanekî bi şîfreyî êdî bi kar tînin. Dê û bav dema bixwazin tişkî zarok nizanîbin ya jî hayê wan ji tişkî çênebe di nav xwe de bi vî zimanî diaxivin û vêya wek şîfreyekê, wek sirrekê ji xwe re dibînin. Vêya de baş e bila zarok hema nizanîbe jî ez û xanim em ji xwe re vî zimanî vîya wî bidomînin. Lê ev xeletiyeke, xeletiyeke gelkî gelkî mezin e. Ev ziman yê me teva ye. Dema ku em bixwazin neviyên me karîbin bi me re biaxivin, yan jî bi dayika xwe re, bavê xwe re, pîrika xwe re, kalikê xwe re biaxivin, divê em di vî zimanê xwedî lê derkevin. Gelek kes ez dibînim zarokê wan nikarin bi kalikê xwe re, bi pîrika xwe re biaxivin, ji wan re ji wan çîroka guhdarî bikin. Dema wisa be tenê li wan dinêrin, destê wan maçî dikin, rûyê wan maçî dikin û diçin. Lê gelo ew Çûna wan neviyan di dilê wan kalok û pîrikan de çi birîna çêdikin? Kes veya nizane ya jî naxwaze bizane. Êşek, êşek, birînek pir çîk e. Dibêjin ya kula dil, kula zimên, kula hişmendî gelek çîk dibe. Erebî û farisî kelîme didîtin, bêjeyê tirkî didîtin, yê çêkirî. Temam ew rast e lê di heman demê de Di wexta avakirina Komara Tirkiyeyê de ew Türk Dil Kurumî vî tiştî jî kir. Çû gelek kesa peywirdar kir bi kera, bi keran çû gunda geriyan, gelek tişta nivîsandin û wan tişta dawî çap kirin. Yanî aliyekî hem tiştê wekî niha mamoste te bi behs kir. Tiştê heyî parastin, aliyê din jî tiştê nû jî Tiştê tune bû jî çêkirin. Lê ji noqtayekê pê Mustafa Kemal bi xwe dibêje, sala 1934 a Falî ji Falî Rifqa Atayî bi xwe re dibêje. Tu zanî Falî Rifqa Atay gelek gelek nêzî wî bû. Tirk dibêjin Falî Rifqa Atay Atatürk'ün Karakutusu'ydu. Wow. Gelek gelek Sebeb pir giran çîk balkêş gotiye wala Falî gotine. Rifqa Atay Atatürk'ün Karakutusu'ydu dibêjin. Ji wî re gotî, gotî çocuk bu dil meselesini halletmemiz lazım. Biz Türk dilini öyle bir çıkmaza sürükledik ki artık konuşan kişi ne dediğini bilmiyor, dinleyen kişi ise kesinlikle bir şey anlamıyor. Bizim bu meseleden acilen vazgeçmemiz lazım. Sadece öz Türkçe kelimelerle biz artık bir yere varamayız. Bu dil politikasını değiştirelim. Ji sala 1934 a û pê ve tu li zimanê Atatürk binêre, li nivîsî wî binêre, Diguhere êdî zimanekî azad bi kar tîne, ji ber ku zimanê tirkî tu lê dinere. Türk Dil Kurumu ferhengek wê heye du cîlt 104,000 kelîme tê de ye. Ew ferhenga ku ez dibêjim ya 20 sal berê çap bûye. Demekê ez rûniştim min yek bi yek kontrol kirin. Di nav kevanekê de tu zane di leksîkolojî de ferhengnasiyê de qaîdeyek heye koka bêjeyê çi bi tu herfa wê yê pêşiyê dinivîse Fransî, Îngilîzî, Almanî falan ji bo kesê ku lê dinere zanî bi ji ku hatiye. Ew ferhenga Türk Dil Kurumu amade kiribû ya Tirkî bawer bike 104,000 kelîme tê de bûn. Min yek bi yek jimart dora 3,500 bêjeyên Tirkî tê de bûn. Kelîmeyên Tirkî 3,500. Hema bêje 100,000 kelîme jî kelîmeyê biyanî bû. Erebî bû, Farsî bû, Îngilîzî bû, Yunanî bû, Latînî bû. 100,000 bêje. Ev tiştek pir xwezayî ye ku zimanekî ji zimanek din peyvek bigire, deyn bigire, bi kar bîne li gorî xwe. Ev ne sosret e. Ev tiştek xwezayî ye. Îja Tirk bêjin wela ya bo ev zimanê me zimanekî netewî ye, bila kelîmeyê Erebî û Farsî, Yunanî, Latînî di nav tune bin, em wan bavêjin. Ziman di holê namîne. Wê van 3,000 e çi digotin Kurdiya pêtî, li Başûr digotin Kurdiya pêtî, lê bi vî şeklî jî be. Niha hûn herin Başûr mesela ji bo vê dibên gilas, nabêjin qedeh yan îskan. Îngilîzî bi kar tînin. Erê yan jî gelek tiştê din bi kar tînin, yan jî tiştê xwezayî lê mamoste li ser vê jî dixwazim mînakek zaf balkêş bidim. Li Başûrê Amerîkayê mamoste partiyek heye wekî rewşa Kurda di bin dest in. Îca dawî li ber xwe didin. Dawî di hilbijartina de bi ser dikevin û êdî ew xwe bi rê ve dibin. Wekî li vê derê jî ez ê bêjim şaredarî destê min de bûn bi vî şeklî. Îca di nav demê de ew partiya serdest ê wê neteweyê hêdî êdî zimanek nû çêdike. Zimanekî sentetîk çêdike. Sentetîk çêdike. Peyvên nû lê zêde dike, êdî zimanek nû çêdike. Îca 13, 12, 13 sal derbas dibin. Îca gel zimanê ku gel diaxife û zimanê ku partiya îktidarê diaxife ne wek. Ne baş e fehm dike. Erê ne wek yekî wekî hev in. Îca taliya talî partiyek alternatîf dertê, îca zimanê gel diaxife. Îca di hilbijartinê de hemû gel dere rayê xwe dide partiya ku zimanê gel diaxife. Bi rastî ev tiştek pir girîng e ku ev bêne ji bo edîbên me, ji bo nivîskarên me, ji bo akademîsyenên me, ji bo kesê ku di nav polîtîkayê de ne û di nav kar û xebatê ez ê bêjim hem polîtîka hem îdeolojîkê de ne giş û ji melê me bigirin heya kesê din jî ku ew zimanê ku em diaxifin, ku ew zimanê ku em pê wek şîrê dayika me ku em pê têdikevin nav ragihandinê ku ne zimanek ku bê fehmkirin bi rastî ev mînaka ku niha min behs kir mînakek pir balkêş e. Yanî ew ê hem partî wenda bikin, ew ê însan wenda bikin, ew ê gel wenda bikin çima ji ber ku ziman dere, ziman wenda dibe, zimanê me yê wenda bibe. Ziman şûrê netewan e, lê dema ku netew zimanê xwe neparêze û di warê ziman de netewperestiyeke tund bike, ew şûra di heman demê de wê serê netewê jê bike. Yanî ez van kelimeyan dibêjim. Çima ereb dibê ereb mesela ferhengeke wan î berfireh heye ya ziman. Ne wisa erebî îro erebî ye, farisî ye, îngilîzî ye, latînî ye, yûnanî ye. Ev zimana zimanê geleke geleke kevnare ne û kelîmeyên wan geleke zêde ne. Îro ez bawer im derdora milyonek kelîmeyê erebî heye. Dîsa îngilîzî tu çêtir zane derdora milyonekî belkî kelîme belkî zêdetir jî kelîmeyê wê hene. Yanî berfireh e. Dema tu wergerekê dike di gelek ciya de tu dialiqe ne wisa tu dibê ka ez bêjim çi. Di îngilîzî de heye lê di tirkî de yan jî kurdî de tu nikarî tişkî jê re bibîne, mecbûr tu tiştekî têx şûna wê 100%. Loma nav kevanekê de em peyva îngilîzî jî yan jî tirkî jî dinivîsin ku wek şîrove dibe. Bira bê fehmkirin. Bira bê fehmkirin. Îja derdê me çi ye? Kelîme îro ji heft salî û heta 77 saliyê her kes dizane kelîme çi ye. Erebî ye lê ez jî dizanim, pîrka min jî dizane dema tu bê kelîme çi ye. Ê ez dibêm na wela kelîme erebî ye, ez bêjim bêje. Ê ya ji bo çi bêje? Yanî çi qa rast e? Ya jî defter ne wisa îro ev deftereke li ber min e, erebî ye. Ê dibê na wela erebî ye çima bila kurdî be lênûsk. Ya wela her gunda bê ka çend camêr lênûsk dizanin bihîstine. Pênûs çi ye pê dinivîse. Tamam eferim bêjeyeke xweş tîne. Ketiye jî piyasê ne wisa pê dikar îro hin kes dizanin pênûs çi ye. Lê law wellay îro li gunda dîsa kes nizanin pênûs çi ye. Bê qelem law tu çima ji qelemê fedî dikî? Bila erebî be. Tirk nabêjin qelem belê. Ev jî mamoste nêzîkatiya însan û zimana nîşan dide. Tirk dibêjin qelem hîn jî qelemê bi kar tînin. Gotin çi dizanin Türk Dil Kurumu got yazıtaç demekî yazıtaç. Bok mesela pênûsa me çêkirî ew jî yazıtaç. Ê kê yazıtaç bi kar anî? Kesekî yazıtaç bi kar nanî. Îro tu bê yazıtaç li Stenbolê, li Enqerê, Îzmîrê gelo çend kes dizanin tu behsa qelemê dikî? Çima te ji qelemê fedî bikî? Ew bila hezar sal berê ereba çêkirine, belkî 2000 sal berê çêkirine. Ji vêya fedî neke. Netewperestiya kelîmeya tiştekî gelkî gelkî xelet e bi ya min. Dîsa mekteb kelîmeyeke erebî ye ji 300 ji ketebeyê tê, ji nivîsê tê. Ya mekteb her kes dizane çi ye. Na em dê wala netewperestî heye, netew heye, bila mekteb tune be, bila dibistan hebe. La wala tu çiqas jî micadele bike, ger perwerdeya te kurdî tune be, kitêbê te yî dersan tune be û tu 10 sala, 15 sala ser ev du şagirda bi mufredata kurdî perwerde neke û di wê mufredatê de vê kelîmeyê bicî neke, tu nikarî vê bêjeyê têxe mejiyê însanan. Di nav zimên de cî nagire. Yani wane. Ne wisa? Wane. Çi ye? Ders. Ders bi erebî ye, wane me gotî bi kurdî ye. La welleh kesek nizane wane çi ye. Îro kesên ku romanê kurdî dixwînin jî û herikbar diaxivin jî tu ji wan bê wane gelek kes nizane wane çi ye. Ama tu bê ders pîrekeke yan jinikeke 90 salî jî dizane ders çi ye. Erebî cihê xwe girtiye. Ji tirka çawa kir dizane? Tirka wisa hal kirin mesele gotin ev kelîmeyên ku tê zanîn û em pê ji hev fêm dikin em êdî wan dikarin bikar bînin ji ber ku ew êdî bûne malê Tirkî. Ê çima em vî tiştî nakin? Na rast mamoste. Di nivîsê xwe jî di biriya min em çi qasî vêya bikin ew qasa wê navbera me û gel germ bibe. Ew qasa em ê nêzîkî hev bibin. Ji ber ku îro di Kurdî de rewşenbîr û xelk ji hev fêm nakin. Bi rastî jî ji hev fêm nakin. Meseleyeke min biçûçik heye ez bêjim wek anekdot, dema Osmanî de muderrîsekî hema bêje di emrê min û te de ser bi şaşik û cubî wî lê rokê di ber kaniyekê de re xweşikekê dibîne dîlberekê derba wê hema ji nişkê ve dibê ey rindi dîlberî rana bu ne tesadüfî müstesna amacım acizane-i taciz değil efkan-ı umumiyede destî izdivacınızdır. Rebena keçikê ji rokê xwe nexwendiye ji xwe wê demê keçik nediçû mektebê falan dibêje qey jê re duayê dike. Dibê amîn hoca efendi amîn. Viya dibê wele gote amîn temam e yanî teklîfa min îzdivacê qebûl kir. Zimanek xweş û zimanek xweş û bi keniya falan filan çûyî loqimê xwe amade kiriye û êvarî dayika xwe bavê xwe xistiye piş xwe û li deriyê wan xistiye em hatin keçe we bixwazin. Ya falan filan yanî we çima berê nego ya hûn ji ku derketin? Ê dibê wele îro min keçe we li ber kaniyê dî wele min teklîfa îzdivacê lê kir û qebûl kir. Ê rebena keçikê jî ji hundir dibihîze xwe hew digire tê hundir ya dibê utanmaz adam dibê sen ne zaman bana böyle bir şey söyledin? Ben sen yani yalan söylüyorsun düpedüz. Anne baba bu adam yalan söylüyor ben bunu kabul etmiyorum. Dua etmişti bana. Ben sandım ki bana dua etmiş. Ben nereden bileyim bana ilanı aşk etmiş. Tercih bala xwe de. Yani rewşenbîr û gel dema ku ji hev fêm nekin ew xelk nagihêjin cîkê. Divê em çawa bikin? Mînakên balkêş em pira navbera xwe û gel bi rastî saz bikin. Ne bi henekî, ne sentetî. Orijîna me heye, orijîn em ji ber orijînê çima fedî dikin? Ya bila yê min be, bila yê min be. Ya carna yê te tune ye. Mamoste li ser vê Michael Chiat di bernameyekê mijarek pir mîsalek pir xweş dabû. Digot em tên ba hev ku em ji bo peyva, ji bo zimannasiyê yan ji bo tiştekê em diaxivin. Dibê yek dibê ev peyv li gundê me heye, ê din dibê li gundê me ev tune ye. Dibê ku dibê law em behsa zimanekî, em behsa netewekî dikin, dibê tu dibêjî gundê min û gundê min û gundê min. Binê akademisyenek Amerîkî bi ji vî tiştê haydar e, ew wek mesela etnosentrikî wekî em dibên em. Yani bi rastî li ser vê jî gelek meselok hene ku meriv kare behsa van bike ku çawa însan ji hev cûda dikevin cawa ku pirsgirêka dijîn îca loma li ser vê yani ev pirsgirêkê pir girîng in. Îca çi ye? Yani bi fikra min yani di mesela zimên de hewce em pir xesas hassas bin û bi sebir bin û em bi hişmendiyek netewî û gelemperî nêzî mesela bin. Ne ku em bêjin na wele ez tenê ez im ji min pêv kes tune ye ê din nezanin niza çi ne mesela mîsala ku mamoste te da te goye bi xeltika xwe re bapê xwe re tu wexta diaxivî pêvek Tirkî tê tune û bi awayek herikbar xwe îfade dikin. Yani vî tiştî em jî dijîn bi rastî. Lê wexta ku em niha diaxivin em peyvê niha çêkir çêkerokê tê dixin navê em tiştê wiha dikin. Tu bixwazî naxwazî mamoste ev tişt belê her tiştî serê merev tevlî hev dike, dawiyê derûniya merev tevlî hev dike û îca taliyê çi dibe êdî însan ji hev dûr dikevin. Yani ji ber çi? Ji ber ku fehmkirinek, fehmkirina zimanek hevpar namîne. Ev jî dibe pirsgirêk. Dîsa ez dixwazim bi vê hêviyê dî biqedînim. Me bi serî bi Îbnî Haldûn dest pê kir, em dû re dîsa bi Îbnî Haldûn biqedînin. Coğrafya qederdir diyor Îbnî Haldûn. Ne wisa Îbnî Haldûn dibê erdnîgarî qeder e. Ez jî dibêjim ku malbata ku tu tê de Xwedê dide tu diwelide qedera te ye, zimanê wî qedera te ye lê ne ferz e tu li gor qedexeya te bigere. Ger ew zimanê malbatê qedexe be, perwerdeya wî qedexe be, tê ji wê qederê bireve. Ji bo tu karîbe zimanê dayika xwe li te wek şîrê dayika te helal e, divê tu wê qederê xera bike. Ger qedexe be li te, tê wê qederê xera bike ji bo tu wî şîrî vexwe. Ew şîrê paqij, ew şîrê zelal ku mafê te ye, Kesek nikare ji te bistîne. Wê demê em dîsa bêjin coğrafya kaderdir, ancak eğer dilini yasaklıyorsa o kaderden kaçmak lazım. O kaderi değiştirmek lazım. Divê tu dikarîbî wê qederê biguherîne û zimanê xwe bike para xwe. Tu qedera xwe binivîse. Mamoste ku ne bi vî şeklî be ku ne bi vî şeklî be ew şîrê helal dibe şîrek heram. Yanî ev jî tiştek wiha giran e. Îcar ji ber vê Em dibêjin bijî ziman û bijî ziman bijî ziman. Bimînin xweşî be. Spas ji bo hatina we beşdarbûna we. Ez gelek gelek kêfxweş bûm. Spas xweş bimînin di xêr û xweşiyê û li zimanê dayika xwe miqate bin, li hestên xwe miqate bin, li hewşa xwe, li carûda xwe, li barana xwe, li berfa xwe, heta li xweliya xwe miqate bin. Ji ber ku avlû avlû û hewş Heman tişt in, lê di hişmendiya me de hewş me dihewîne ba hev. Hewş ne tenê dora xaniyê me digire. Hewş hişê me ye, hewş dibe ku dîroka me ye, hewş malbata me ye, hewş sirr û esrara dilê me ye. Berf û kar heman tişt in, lê dema ku em berfê dibihîzin cemed dikeve dilê me, dilê me dicemide, dema ku em kelîmeya kar dibihîzin ew cemeda nakeve dilê me. Dema baran dibare ew dengê baranê tê me, berê berê Bêjeya baranê, kelîmeya baranê tê hişê me. Yağmur pişt re belkî tê hişê me yan jî zimanê din em zanîbin hev kelîmeyê din dû re tên hişê me. Em li barana xwe xwedî derkevin ji ber ku lezeta baranê, lezeta berfê, lezeta hewşê di van bêjeyê din tune ye. Bîranînê merev de jî cî digirin. Wan ser jî mînakek ez ê bidim. Wexta em zarok bûn ji bo nanê nan wexta me nan dixwar me digot ev nanek bi ekl e. Ekl. Ekl. Bi rastî ez jî dixwazim bêjim ev axaftinek bi ekl bû. Bi lezeta xweş bû were. Bila bila ekla zimanê we berdewam be û zimanê xwe ji bîr nekin li zimanê xwe xwedî derkevin. Zor spas. Min xweşiyê be. Min xêr xweşî.